Berî em xelekê dest pê bikin, kanala min îştîrak bikin anku subscribe, dayîn bişin bênet berî kanê de va hatiye pêşkêşkirin ji layê ve Fast Pay ku sponseriya vê xelekê kiriye û îştîrak kin û comment kin dayîn şin bênet berî kanê de. Newroza pîroz silav û hemî bînerêt kurdperwer û rêncber û rêber û serwer û zîwer û sermezin û serbiçîk û hemî piştevanêt hêja. Berî her tiştekê min vêta sipasiya hemî piştevanêt hêja bikim ku xeleka borî di mayê hefteyekê de ma trenda Iraqê de û tage vîdeo kurd bû ma bû trendê de. Yê nezanê trend çi ye? Trend ew e berbelavtirîn vîdeo di YouTubeî de 50 vîdeo ne. Ya me ji wext geş bû trendê çilê de jî bo mayê hefteyekê ma tê de. Spas ji dil bo hemiya û min vê dibêjim ana heza jî şin elageyekê per giran û bigehine şêrî. Newroz e û mihendîsek kirê babetek giringtir nîne şa Newrozê ez tarih bikim. Li vir min vê de ez bêjim ez êkemî kes im hez ketim ku Newroz hebitin û bête sax kirin. Yanî ez ebe zidî hindê nînim. Belê pa min vê tiştekî bîne bîra hinde mala. Bo çi wextê bite Valentine dibêjim me bes du cejnê tên. Wextê bite Newroz hîn xwe mat dikin. Ez wan bite naserifit ezîzê min. Yan hemî tişta bêje yan çi nebêje. Okey ma elêna Newroz rojeka neteweyî ye. Ya giring ew e em vê rojê şêwazekê can sax bikin û her mî te bîra me. Belê tiştê ne can ew e ev xweşiya henê anku em pişqebarê mastir bideynê û vê xweşiyê keyne nexweşî. Û tiştê gelek muhîm em pê xwe dîf berka xwe pavêjin. Bes xatînê ne ya kîre mesela derzîkê heta kira sêbîkê. Û li vêrê bav bîte dilo. Xatîna me ji xwe nagirit em cilkekî normal çite seyranê. Ev xwe seyran e yanî tu vê de tu bi cilkekî wisa biçî ku tu mirtah bî ne. Vê sê dersên cilkê di kurdî bitin û çênabe diçi ku sosû fûfû di piştîngê snapê bînin di ço sekenê piştîngê ey te dît nefsî cilka bûn. Na çêbît ezîza min ne manê di vê de tu cilkekî dî bikê. Nexwezî tu bizanî renga jî serêk bînî tu ne te xwe nedîte Newrozê tu wekî van firça lê tê tu her ji gundekê rengekî tîne ezîza min. Efendiyê me ratibî ev xwe sê rib'ê jê vebûyîn şîna çetin pantalonek sê rib'ê kirin di çet qatekê kirî. Nixulî ser zawîta û qaqarvan dê tu faret piyo lê dê qatê reş ber te bûye qehwayî mirov nizan te ve zerka hat yan iltîhaba xwe dê ye. Hindî tozek li erda wer hemî maye bi qata te ve. Yanî bîne pê çayê xwe ka wextê çûye dev zihakî pirça xwe ûtî kirî û stoyê xwe vekirî û qatek kirî û pêlaveka ser tîj. Za vatiye faşineke ve vatiye mekujîtin yani zihak xwe jî de xerbat et feqîrî. Ezîm wextê tu cîrana serbanî bînî ez serê germ nebû min têlê bînî vir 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 vir. Ez se mala te hemiyê 10 lître gazê te de ew jî te bi deynê dikirîn. Ji dê çi wara hemiya kê agir. Ji nêbî a gaz nîne ma ve hikmet e. Di ber xwe bi rast wî gazê sarif neke madem tu zanî hik ne hikmet e gazê nade te. Deng û basê me Evrîkiya bi teqeyên xweşiyê çend kes birîndar bûn. Teqeyên xweşiyê hindek kes birîndar bûn. Hezan teqên xweşê kî ve û tu bi hundeka nexweş key kî ve. Xwe havit na telqa jî dibînî sehke fexfexa û sekê heçiyê sacûrekî na der û xwedê negetin cîranê te tehediya te kir telqek havitin. Ne me'lîm hîn cebha bi dane berê gotin sekene kene herb wêrê. Êvar baş Dofo. Gorgekî bi kî ve miriye? Ez hatime qîte Newrozê. Tofû xalo bi xêr hatî. Ma min negotiye te qato Newroz serik nayên. Şola te nîne. Me bo te qîtekê başî amade kirî. Tu pêdî bi texte xwişka nabî. Kulak 43 û 26. Baş e Tûf û xalo ev cara ferê te her piya ye am siyarê ye? Piya ye. Tê pêçî qarqarava xalo yan zawî te? Me yek bo qarqarava divêt û yek jî bo zawî te. Vî çekê bi hêz, gel van livînê can, bi çeka birîk î jî gel bikey, di berê afireta hemî ya mîn tel te. Te tiştekî dî yê taybet divêt? Min tiştekî wisa bi hêz divêtin ku ez bişêm sîka mirebbe bikeme sîka girovir. Mirebbe girovir key? Mhm. Hêja, di mayî kesê ev çeke bi karî nayî. Pira matatê 68 sentîma îna bixwar. Ez wî niyasim, spas bo te. Hêjayê Tofo. Tu şê hesabê bi fas pey bidey. Piştî xebsa havitina telqa û biraderî çar pênc hevalê xwe bê destiyê dikuştîn dêtin ev biçike xir bexlaq in walla guhêt me birin van teqteqoşka. Baş e wel tajîk mayî çavê kê kiriye min herê çavê te dikelin tu yê telqa tavêjî ez çikayê bi xwe teqteqoşka tavêjitin. Te sê emrê tu yê heyên û heşt eyal te yê heyên te ratê bi xwe hemî îno te yê teqteqoşka day. Rastî jî zarokên me û mezinên me jî ji hedî dikene derê mesela havitina telqa û teqteqoşka de. Wellahî ne Zihak bi teqteqûşka hatiye kuştin û ne sera hindê hatiye kuştin. Sera azadiyê hatiye kuştin. Vijat azadiya te de nîne tu azadiya kesekî dî têk dê sera azadiya xwe. Te negehiştî wana? Ez zanim bi sewlî ne. Arîşa texteqoşka havîna telqa îhtîmal e tu tiştekî normal bînî. Bes arîşe gelek ji wê çendê meztir e ewa tu huzir pê dikî. Gev kel û pelên he bi lawaztirîn quality têne çêkirin û çinetirîn quality û ji bilî hindê jî tîka madeyên jehrawî ye di nav de. Meztirîn belge jî bo vê çendê tenê me di rojekî de sê birîndar dan texteqoşkayê. Du peqandin ya sê hat firî bi çavê min ket ez jî îno me nexweşxaneyê û ez xwe emelî kirim. Sê tiblê min eva havêtin, eve jî du tiblo nîv in. Hemû bi me nîve mirov ez. Erê bi Xwedê ca siviyê dikem ev tişte qedeh bin. Yanî tu ji cebhê biravî û tu ji DAIŞ biravî û tu niza ji kî ve biravî bi el mehelê sara texteqoşka efendî birîndar kirin. Vî awayî ev yariyên agirîn destê xelkî de bi teqin, nebaşiya dirûstkirina wan û kualitiya wan ya xirab e, madeyên jehrî ne, xelet bikarînan e yan jî her sedemeke din ya hebe. Weke ya diyar birîndarên wê yên zêde li pey xwe anîne. Li vê dawiyê bi tenê me di yek roj de sê birîndar li xestexaneyên Duhokê dîtin. Yanî ezîzê min ew zirra stranê simbolên Newrozê ne Hesen Zîrek, Tehsîn Taha, Erdogan Zaxoyî, Eyaz Yûsif, Şehrîvana Kurdî û gelekên dî yanî tu wextê goy xwedê tu çiya di Newrozê de em tu çi xweşî bey ber wê dengê teqtequşka û teq û rîng û em jê têr bûn yanî. Berî nû kes jî eve temen ya bi serê me hatiye eve ne cara yekê ye par jî ev tişt ev hadîse hebûn me hinde cara nesax çar pênc cara yê emeliyat kirî her piştîngê edava hatiye tê de bû çunka hindek madeyê tê de wîne em nezanîn çi ye ew birî nezîka sax nebûye rastî. Na hindî em ser vî dest û darî bîn ne bi tenê salê çûyî ev salê bi serê me dê salê bihê jî bi serê me hêtin. Erê tu dizanî demê ê gulekê dihavitin yan teqtequşkekê peqînitin te mafê hey tu yasayê de tu yê birawestînî çunkî ew dê ziyanê gehînte te jî ne bes dê ziyanê gehînte xwe îhtîmala saçma te jê bidekevin zarar bi te jî bikevîtin. Û heta tesîr etrafa jî bike yanî ew saçma îhtimale ne bes ew kes birîndar bît derûbera jî birîndar bît tesîr çav serûçavê nesaxî bike destê nesaxî Ez bijîm heta bijgî sotnê birîndariyetî de hebît, hebûna saçma cismê nesaxî de firîna hindek yanî birînan firina hindek parçe ji endamê cismê nesaxî her wekî me gotî tiblayî an parçekê ji destê an her cihekê dî. Bo te pitir wazeh ke yanî tu kesekî di sefînekê de ya maqul nîne tu wî bihêlî sefînê kon ketin wala azadiya xwe te diketin ne ebed çunku tu jî dê gelî xeriqî. Ji yasayê de te mafê hey tu xwe parêzî. Yanî bo Newrozê genc ji hemî nahiya ve yê zerarmend e. Bo ez ê bêjime. Ji bilî ku ku mesrefa kiçkê û salonê û cilkên kurdî û here qayîşekê bû bîne ev di edetek kiçka jî niza. Newroz e tu qayîş te xwe girin kiriye giran dayî zer çi ezîza min. Firîk e yanî hin xwe miqeyed neke. Muhîm Cihêlê zerarmend e ji bilî ku mesrefê kiçkê biketin dibîne heta dibite Newroz xwe lî bi serî hemî wekî qop û seqet û çaviyê jê vebûyî û birîndar bûyî wisa çine Newrozê. Di niha de zarokek bi navê Sefîn Îskan li def min e. Em dê paradeyne vê û firêkeyne bazarî ka dê şêt yariyêt agirînî dest xwe xêt yan new dê çaverê bîn heta vedigerêt. Ev e bo te pare û here bo me yariya kir. Bi tinê Borîna pênc xuleka ji çûna Sefînî hat, komeka yariyêt agirîniyê di destî da. Ez çûm min got dê bi çendê ne got du hezara min jî înan bi hema min jî got dê bikirim da bîne. Min li sîka cigara kirîn min 20 hezara kirîn û dê bi xwe be me gundî paqînim. Ew bes nebû hîn cigara difiroşine zaroka. Textequşka van gilêşî jî pavêjne. Hem kene yek car heroînî û dermanî û mehqedarê jî firoşine adî ye çunku Dijminê welatê we ye ve ne zarokê welatê we ye. Û ne, min mirad ez bizanim ew dikandare çi dil heye da wan gilêşa firiştey van zaroka. Yani ez nabêjim ne cumleçî, ne bazirgan, ne evê ji derve tîne dikandar. Çunku hindî dikandar neyên te navsîkê firişte vana, bazirgan ne şid bînetin. Di firiştekê, xweş xwe bazirgan nayêtin şehnê bînte nîva sîkê bêjtê wernê. Bê difirişte dikandara. Bes dikandar ça çita mal nivitin wî eyal hebin û pênc şeş eyalekê xelkê birîndar kînin bi sebeb ew gilêşe henê heta sed du sed dolarek gehnê. Çunkî eger tu bike hêcet bila xelk nekirin bi çîkin dê her kirin bi ker dê her hebitin çunku zarok e negihiştê wî jî bizanitin eve xelet e. Eger zelam bitin ez ebed nabêjim Yê misteheq a neyê misteheq ew bi aqlê xwe çû kirî çi lê bêt bila lê bêt. Bes eve zarok ê bêt em parêzî. Bes ba hîn bêjin ku layênên berpisyar hacê nebitin. Bo nimûne diçine dev gencekî kelûpelî jê wergirîn dê vê bînîn ji dev wergirî dê pisyar jî kî birak te ev cure kelûpele ji kî ve înaye dê bişte min ez nizanim. Ezîzê min, Sefînî bi dek gel xwe di lijnê de bar bike di hemî cihanî şewe de tin. Zaro çû du deqa de hemî tişt înan. Hê neşin di van çend roja de bi neh lijnê di xwe ve. Sehkenê kolkî ve têne firotin. Kak Şukurî dibêjîtin xelk gazindêt xwe nayînin. Ka bêje me te ji kî ve kirîne û nûke bêje wî. Û li kî ve hene têne firotin. Ya. Eber meydakê min kirî meydakê sîka reş. Gava kak Şukurî ew gote te li meydankê têne firotin. Te ez xwe sivik ken û bi me were safî ken. Yalla ezîzê min. Malê dinê xire derin fayde naketin. Madem destê min çû ez çûme cephey waciba da sengera da wel min nehate. Ez çûme malê da dûkê da wel destê min hate. Ya yekê kak daxwaza selametiyê bo te dikem. Bes cihê pisyarê ew e tu çûbe kî sengera nav pêşmergey dan te sengerek ser cîranê xwe vekir bo te telqê dixweşiyê tavêtin. Baş e Remezan tu pêşmergey? Na wela. Aha me tu girtî. Eger te senger dijî cîrana nevekir û te telqît xweşiyê te nehavêt bin, manê te senger dijî me yê danayn û yanî em xwe bike yek layin. Eger tu ne pêşmerge bî taban. Çunku te got ez ne pêşmerge me. Û her sê rojên Newrozê dibînî çûn bêsirê hatin geliyê Duhokê û xwe tu 20 sayî da vekey di her dika bira hê tek çikîn te rexê tirabî û yê toz û xumarê hemiyê raket. Ez vêrê dizanî qata kabira bû ji bita qehwayê. A ji ber toza vî biraderî ye. Yanî daî nagete ya pêgiriyê piyasayên hatin û çûnê bike ya nederkeve. Ew sira hemî ew e kî te ne divêm çina malê. Sira tuwaletê nîne girtî. Da tu em bê teng gaftê dîşêtî. Wextê kevne ser cadê dibînî ev xebsa sarê û îzdîhama bûye tu sehke îstîhtarê û sehke îz'aca xêzana û wextê seyarek û genca ça şikîn te rexê aîlê û vîca şitîka xudanê aîlê bite badîgar ser malê xwe û ev nefsî van genca dibînî ser torên civakî navê namîsê û şerefê xelkî bêşeref qelem detin û xebera dibêjtevî û li vêrê ew ji van xira xirabtirê kîrî her du deqa telîq û horinê dibîne. Û wextê digihene seyranê ew zirre aqar e, ew zirre çiya ye, ew zirre cih e dê hin xwe di bin aîlekê ve teviqînin û vê piseke axiftinê dilewçe û herekê zêde Xudanê malê ji bîr ketin seyran çi ye? Me wekî me gotî ya şîva bodyguard e hatî bes û sohbet kete hev kete. Xweşiyê bo aîla bihêle. Bes ezîzê min ev ê tu li ber aîla tabiqînî û xwe nêzîkî aîla dikey. Min vê bes axiftinekê pêş me te. Ew jî ku min divêt ez wesfa babê keçikê bo te bikim. Destê tu hint mezin in, heftiyekê dirist pêncikanê biket nasa jî din. Her wesa bi vî destî mubarediyat rawestin tu destê xwe sedê da şotin. Vija tu bû nîşa min bide ka tu çi zara zalamî şnî ka îz'aca kiçayî bike û ji wêrê neçe. Şnî biraderekê dî nafî coqî de dibînî bi xaka şerwalê xwe yê hildayî û nav aîlat kete xorê tê te çû. Te manzarê xwe dîtiye? Ne ne ji dil te dîte manzarê xwe tu ça dike xor? A tu wekî vî dike xor ezîzê min. Di xweş îstihtar û îz'acan genca de paş, te nav aîla xwe de xêzaniyê seyrana me, dotma min kiç xaletin, xaletin. Dibînî kurmetê te yê hatî efendî çar hevalê xwe dayne dîv xwe. Wey min ê gotiye te sefra aîliyê ne te arif e, te vekî ne te înayn. Û xatîna me dibînî wextê çiye sefrê jî Ke'biyê Bostonî vil ber û nav kajê zawî te her du deqat hilingê vit û ma ve cem înaynê sekê xir kevrin. Kê gotiye te Ke'bî bikê? Letûnekê bi îra be ve neşkin bi te were kaşî keyn. Çek al mal hey. Di me jî derê xim mala wekî vî xelkî seke mirîn va bin van çar dîwara ve. Eh! Piştî sefrê tê te ve uf çi wekî mala mirovî nîne mirov tê te mal mirtah bit. Mige kî çi ez te bêl me ber dergê ye çi te bikem yanî. An derkevan were jûr ve. Gelek car mirov diçite nav seyrana xêzanê de ji ber hindê de gelek şûla neketin. Yani wext mirov diçite seyrana nav gel cihêla gelek şûla dike çiku zigurtin. Bes nav xêzanê de gelek şûla nake. Tê bînî mamê mirovî ka kurê min bes çavê te li ewlê min bit ka niza bi teyarê bo vî çêke niza here kiça min bîne. Ezê min ez ne jin mamim ez birazayê te me. Bêle bela xweş min veke. Demê seyranê de dibînî farê seyaran e teb'an. Biraderekî qata pismamê xwe înoy, seyara kurxaletê xwe înoy, qolonya niza kê ye, saeta niza kê ye û strana ka fûla dane ser dilê min miriye. Ezê min di dilê te mirî bit bes farên helaqeyê te ye. Xwe tiştek neyê te ye. Sernefsî cadê di seke trombêlekê staylê şofêrî Tu seke rihêt wî û cînîka dibêjî ev e muhendisekî yan mesahekî bû çîkî çika ev e zawiya 45 derece qews bitin ser mirabeekî li vêrê bite mitheleth zivrite ver vêrê fêdar bitin. Tu sekê dibêjî ev ala xwe yan navê he Ce'fer e yan Kerrar e Hemze ye navekî wes e çika seke hemî stranê şirogiya ye ser. Dê xwe nizîkê ne Ce'fer e ne Kerrar e hevalê te binê fir'ê ezîzê min. Newroz e ne tu nadê pêş lehba zawra. Her deh pêngaveka çî tê piyasekê dikey nav siruştê Kurdistanê de, a bihna xweş tê te te, berê xwe dide esmaneka zalal. Berê te nabî te erdê yan bes wê wê caniyê perekê çi pir çi pê te kete ser gîlxamekê. Ezîzê min yanî damireke te li mal kiriba. Ew sera tuwalête ille dilwêrê key. Yani hema xweş hema sefre cemaî hema sege şîna meşwiyata emiyê tu vekirîne ew cemaî. Ji geh parêze xulî ser. Her bû te. Yan ew kabire dikete destê xelkî de. Ezîzê min, Newroz rojeke neteweyî ye, walla ne roja rizqî ye. Te bo 15 reqem kîret berîka xwe de çi ber te raço dikete destî de. Tu rojnamevan î tu kî? Zanî dê saet şeşî spêdê çîn da cihî bigirîn. Û babê filanî hîn şem zîv çend da cihî bigirin. Yani ew zira Kurdistana cih nîne. Babo okey cih nîne hîn dê çend cihê heciz ken. Bes dibînî heta saet 12 heta têtin, hay pahîn kî vene, deh litre panzînê çûn, deh hizaret kartê çûn, Nesîmê firekene ser şari'ê quzzirqur çû ser sefrê, axîrê dê ma ve cewe mînayîne mala we û quzzirqur dê spêdê were gel me paş de bi xwe da jêgirî. Dayika min ezîz dem em çîne sefrê an ku seyranê, daî naket lo fêt babil û tiştîn pêvaza min spî dikê. Skorê te me ne xesiya te me. Ha xwelî serê me wers, nizanitin berê qêblê kî be. Sekî eyalê xelkî. Çi eyalê xelkî bi xwe tîne sefra. Bo min şeş dersa ketî. Niza ê da tiştî hate bîra te. Yanî eve serê salek ez bijime te ez ê saqet bûyîm. Û bavê yanî tu dadêt niyasî pêdivî nake tu sîngî seyarê dest xwe bike desta boksê zivruk ke grandayzer gehîne lama min pişta pîkemê de. Bala xwe ji min veke nezatî me zewqî an sayiqê kosterê. Şeş wecbe serekê digirtîn û tu yê kiriye wecba du moyekê ku bête dîftara pêdivî bû saet şeş bête dîftara bes efendî saet 11 hate dîftara heta cemaetê dî hemiya bigehînitin dişniyet Ma tu zanî kur me te minê xeter bû bû birim xwedê û sare atil bi heta yek hatî çêkirî û eşnî hatîn vê rage e ez zan ezîze min. Bes Newroza kur me te te xeter dibû. Û mala mirovî bi şevnanî nakirin da spêdê saet şeş te pênaş xewrak in herenanî bikire da efendî nanê germ bixwin. Elesa ber mosîqa Beethovenî di têştê xwin. Min her bo şîvê ew dibite hevîr û dê tazî bit. Dayika min a ezîz, pêdivî nake dextem çîne sefrê di gînî ku tiştê xwe hazir înî kel û pelê xwe di çiyayî ve çî vica tokî û kariyê û dihê te mal emanê me têrê ku dû nedît me hin neaxift ma dada bijda çîne dirînê em te neçîne sefrê ebed teb'en tu biçiya tokî tu naxivî tu me nabînî û eger Tal'u nesîb e deyka te neçû dirînê û neçû karî û tolkî dibînî babê te kezaxê dike. Dê bab em ê tatîne sefrê wellahî. Tiştekî dî min ji bîr kir bêjim berî em mal derkevîn pêdivî nake di heft cara kure me te tevax temrand. Ne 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 got te netemrand. Ê da ev heyveke mexazî ne yanî hilbet temrandî bi çi ferq e. Daîmen êkê risasê hey wextê genc pêk ve kosterekê dikirin çine sefreke xweşiyê vên zewqî ben bireqisin dawetê bikin. Biraderîne bira ev strane geleka xweş e birayim tatlî bi stranê te giribû destgira xwe bidane ser min vê te ez hatîme zewqî. Seyranê di gencan ku ê zigur de daymek êkê heye vê para kom ketin ak bi te masterîn gendel. Ji bilî ku ku parê xwe nadan te ser dî sekê şîna goştê golkî çûme goştê masleheyê noy fêqî her ê kîloyek me nîv kîlo nîv kîloyî ne min pê dirahêlina fêqî daf me re bigehîtin. Her ew nefsê ew kesê para lê detin sefrê dibînî salê hemiyê nefsî tîşirtî û kabûy Bes Newrozê bi qatê hatî. Em nexişînî mam, me tarîxa xwendî tarîx. Li her sefrekê xebîrek derkevitin bû bijartina goştî. Ka filan kes xê bîne, gazê bîne, rejî bîne, hewayê lê bike. Tu ev xebîre dilo bi xwe çêke. Du mayekî jî xwezî xweş bin. Sekê cemaetê rejî dixwin yan jî bo elik. Tî got bêşte te dê bixwe mala em hûn çi ji xweşiyê zanin. Na wala em xweşiyê zanîn ezîz min bes lê ketiyê. Berê roja seyranê dibînî mifada dakin. Filan tu êpra xwe bîne, bila filan meqlûbî bîne, bila filan niza çi bîne, tenê bes ya may tankê mal ez jê vekirî. Wextê çine seyranê efendiyekê xê ji bî kirî, biraderekê xwe ji bî kirî, niza çi ji bî kiriye. Ba çi bo fad hatin we dikirin? Yan babê mirovî di te bete nihalekê, kes lê nebitin, çiyayekê. Tekê kurê me ma erdek ji vê xweştir e. Babê min tadî xelkî bînî, di çi kêm vî kendalî. Û her malekê dibînî êkê ser seyran bûye fîr'ewn. Çi babê mirovî bit, xal bitin, pismamekê mezin bit, birê miroviyê mezin bit. Were kiçê, ji wê xetê neborî ha. Va ewla bigirin dengê we niza Xêra xwelî se me tatîne sefrê seyranê te difnêt me da derê xist. Dimahîkê jî ez her deha xwe ser nihateyê xistin. We het ka me bero hîn hekera carek got we bi derê xim. Te xêre to sa bi hintek neyê. Yan biraderekî xişkoyî bêj te da biçîne farekê de razî ket. Ev tinê jî biçite farekê de razî ketin. Ba tenê ne sefrê çi. Be hedê ter heywanat û vê mişkîle safî ke. Wextê çerezat û fêqê tînin. Têlin bû du mahî heta bite şev û heyla wî li babiyê xwe li fêq û çarezada gel xwe bete mal an wêrê bixutin. Ê zî bixwin ezîza min da ne bide dilmanî. Çunku hîn nizan wextê jinik te neve çend pit pitê dike. Tobe tobe êdî careka dî ez gel wê naçime sefrê ve. Ew zira rehik wê pirax min çêkirîn dûmakî hatibûn bes du kaçikê gel xwe înayîn. Ta dê bes e mala te dê bes e ve xweş lofê du bab li were wirro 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 eh. Ne ma nexweş e. Nexweş e. Tofik û û fêqê ji ber ve ma ji bo min gel xwe dibete mal. Neçe êdî neçe xilas o çû êdî gel. Naçim. Xwezî tobeka dirist jî bikin ve ji vê pit pitê xilas kin. Toba wan jî toba darkokê ye. Erê wala rastî gelek xweş bû ev rû. Me got destpayê çîne zawî te dende kutlîk Helebê çeke? Hîn bê çi çeke? Ê baş e. Gelek baş e. Xêra te ser çava. Min feqîrê ve çinî biro re telefonê diket. Yan wextê xêzan zî ji seyranê tê teve, saet pênceke şeşeke, eyalî wî bihna tozê û agirî û xomarê jê têtin, bab me be mel'ebê. Eyn giha mel'ebê, nivê te xest û kewî ke heta diçe nav xelkî de, dirîne xar. Û eger dengê piremiza ji te bêt, daî naketin xwe bike mizê zawî te û qarqarava hemî û strana bi Newrozê bêjî. Nebêje, ne daî ye. An cejna me ew strane hemî ji ber kirî çimku ew çi adatê danîne bes hewa can an bes evek dengê te xwe neyê musîqî jî bes divê stranê bêjin û demê kamîret hêtin xwe nexebisîne gelek çimku pisyar gelek sana hîne wekî her sal in ev sala xweştir e yan par çi ciyazî heye navê Newroza ev sala de ya par de ve çi zat çêkiriye eger gelek gelek peyamnêrî îbdaek sualekê da kî lan pisyarekî de dibêjne to kî hatîne vêja dahî nake te xwe xebisînî û stresî çêke û niza çi pisyar sana hîne miraceekê bike berîngê bi rojekê dê şê cabo hemî alê. Navûdengî ku meşhûrî tu meşhûr bî. Ew ku tu gelek xelk te binyasin. Ji pirêka karekê te kirî yan ji nîko de ji nîko wî karî key. Û tiştê girîng ew e divê di wextê tu meşhûr bî ku tu çi pêşkêşî xelkî key, çi cemarê te bidin yan ew xelkê li hêviya te tu li postekê kar key. Yo xele jî nîne taban tu xwe meşhûr key, tu mihalê tu xwe xwe meşhûr key. Hindek kirê dibînî û xwe meşhûr ke. Adî ye madem hindî te peyamek hebitin, te vê tu xwe meşhûr ke peyama xwe bigehînî. Tiştekî normal e, muhîm tu yê xalî nebî û te tiştek te hebitin tu pêşkêşî xelkekî bikî. Vêca vê pênasa dirêj yanî te zanî meşhûrî çi ye û tu çawa xwe meşhûr ke pê divê tu çi bikî. Bes def me Kurdan de pîverê diyet. Yani vê tu hemî mihala bike da meşhûr bî. û hemî tişta jî ser xwe qebîl key, xwe komîdî key, xwe şûna te komîdya nebite. Bo nimûne def me hemî dibûne Adil Îmam û Mr Bean. Dibînî stranbêjê xwe komîdî kirî, çalakvan, medyakar, hemî çûne komîdyayê. Mişkîle ew nîne bila biçine komîdyayê. Bes pîverê dixwaze tên ser komîdyayê. Ba def me Kurda taban tu zanî. Te kenya gere xelkî neyna tu şî storyê xwe Snapchatî veke yan jî Instagramî. û hinde reklama bîniya xwe rê. Hemîn ke wet kene yani eger ev xwe bes cîlana cîrana we û hemûyê kur xaledê te snapê te bînitin bes bîna xwe da xelkê kezer ketin reklam te têne kirin. Ev pîverê te defme kurdat gelek dêr nacih bin. Bu çî? Çikû nûkeh hemî reng û mihawla ket vîdeoyî bes neşir bite nav xelkekî de. Wekî hindek a dêbînî misteede vîdeoyeka çêkirî çêketin ala esas sitfe bes da vîdeoyê belav bitin. Yan heta xwe tişê filterin pêlava jî daniye ser ser û çavên xwe tiştekî normal e. Vêca vê tu xwe lab ke mize da tu biçe nav xelkî de yanî vêca mişkîla master ew e ew mize dê telîqa li te detin heke te tiştekî mifa bo xelkê. Wekî fikrî dûkî. Ji bilî fikrî mala te. Fikrî kî ye? Fikrî Fikrî Ebûl Efkar e. Tu çi bikê dibêje fikra min bû. Xwe tu sibê kiras û fîstana bikê dibêjtin fikra min bû. Bija mişkîle ne ew e ku fikroyî bû an wê. Mişkîle ew e çi naket yanî bila tiştekî bike ji dika bêje fikra min bû teqlîda min kir. Bes tu fû. Dike meselen evî staylî tu şê bedel key. Şohrata te gelek bi sanahî bidin. Tu şê zî belav bî nav xelkî de. Rêyê xwe boş ke. Du sê qateka bîne, du sê saeteka. Gusîrkeka hind mezin bîne ku biçikek tu wê re biçit bêtmê jî tu ya jî ve misas ke. Fikra ji vê çi ye kak Nesîm? De xwe kiye daî îslamî adî ye. Daî îslamî? Bes ez xwe nizam berê qîblê li kî ve tu bêjî ez wisa meşhûr bim. Sanahî ye zanî bes tu vê lehnê ew şûlekê diketin rew'e ye. Xelk hemî di heşte ketin. Û ez? Û tu ya te ji hemî tişta bi sanahî tire. Bes tu nê diçikey lê vê xwe piçekê master lê key. Yani lê vê xwe hêj master lê dikim. Çi jî çênekiriye ev. Tu dibêje vê mezin. Ve tu hint mezin ke, tu hint mezin ke û ji ku Instagramê xwe bike public û ew ekî te bi xempê nebe di pey şola te. Lê Instagramê min xwe public e. Rast e Instagramê te public e bes mişkîla te ew e te xwe bi make-upê vekirî. Xelk her tiştê bi fa naketin. Hema bes xwe eraf kirin bitin. An zanî ev tişt hene. Tu xwe mo tiştekî min fa bide. Xelkê me bes gel min ne hatî felsefa biketin heve. Heş tiştê wisa nake. Ha ne heş tiştê wisa nake der bijme te. Gel te şo nake. Xeleka borî hevala gelek hecê kir, belê pa hindek comment min xwendin bû dîv daxwaza wan commenta û gotî Nesîm ke pitirî babetekê, vija me babetekê kurt kire tê de gel babetê dirêj yê Newrozê ew jî ser meşhûrbûnê wekî ew vîdeo we dîtî. Arî Şamel li navbeyna şohretê de li Kurdistana nav Kurda de gelekê heyn xwe meşhûr ke ji nîka li karekê digerin. Yanî de de ka de ez meşhûr bim ka de kevme kî sikkê Xwedê kerîm e. Ezîzê min rêka xwe bidane armanca xwe bidane te tiştek te hebitin Da tu bizanî tu buçî xwe meşhûr dikî an tu buçî meşhûr bûye. Terîfeka xwe te hebitin. Da sibayê dîf şohra xwe wekî hindeka lê nehey te kene cihekî de neyê te bitin. Erê te divê tu bibî estêr? Erê min divê bibim estêr. Hmm, dê çawa bim estêr? Hmm, ka bêje me dê çawa bîn estêr mîrî? Delîveka dîyo yan wî bo gencên Hez li stran gotinê hey. Digel programa Stêr Voice heza xwe bi cih bîne. Rêveberiya Ebdulletîf û her çar pismamêt wî. Vekiya Mêrî. Mêrî wextê vîdeoyê belav bûye ez yekemîn kes bûm. Post îna xwarê min gotî şerm e hîn xebera dibêjine kiçikê û şerm e hîn bi şêwazekî negatîf teamulê gel vê çendê dikin. Bes manaya ew nîne ez rexnê li wê çendê negirim wextê mêrî tewqîf kene cihekê xelek de. Çunku karê wê ragihandin nîne û peyamek bû kanalên me televizyonî. Me hezareha gencê teynê li hêviya delîvekê bihêne di karê mîdyayê de yan li erdekê kar kin. Hîndî bû kesekî înê çi backgroundekê rewşenbîrî yan backgroundek bişêtin li cihekê wesa kar biketin hîn teîn kin û hîn wan genca vê li hêviya wê delîvê naînin û kar ser behrewana we nakin û ser backgroundê wan ê rewşenbîrî nakin. Çunku min vîdeoyê tê dîtin nezanî ka dê laqîrê kengî vî destî bigire kengî vî destî giritin. Gelek çi gode te li jidê çawa bû te çi bûwa gotî min bona stranekê gotî Babo dê ez herê dijme we hiş bin ez ba rast e mêrî. Yani xwe etekêtî mîdyayê nîne etekêteke ferq vê divêtin mîdyayê ezîza min. Erê walla çi halê herbiyayê wan e ew çi dikin xwe Necmî berda sicnê ê ezîzê min. Ev e etekêtekî xas pê divêtin paş be malin van sihbeta gel bike. Hêvî ke hîmna vê namê gej bin ku pêdivî mîdyakar belaxete ku bernameyeke rewşenbîrî hebidin. Ne reklama bernameyekê biket heç ku reklama met'emeke şe'biyekî. Ji bilî ser TVya xwe sosyal medyayê de jî hindekî hinek mexdûr in. Xwedan behre ne. Ha hişyar hişyar maş te heye hişyar binivîse te çi divêt hişyar binivîse ez karkerî daxil nakim bila ez karkerî daxil nakim bes bêje hişyar bextê xwedê pêxember ez daxil nakim bes bes bêje karker kî ye karker kî ye nebêjî karkerî daxil ke Wallahî min în esaba min li vî çêdike min carekê got te ez daxil nakim hişyar tu niyasî Efsun Efsun daxil bike Efsun kê da daxil ke şexsiyeteke keseke marûfe berniyasa karekê kirî boçî daxil ke. Rastî evîn û karker xedra lê hatiye kirin em qebîl nakin daxil kene layvê ezîzê me firsatekê bidene wan jî. Li vêr em gehiştîne domeka xeleka xwe kanala min îştîrak kin anku subscribe bikin. Rojê min sekirê mala we êkê biriyê xwe çêt kirin za 6000 hene 7000. Subscribe ke ma tişte. Subscribe ke û comment ke jî da bêt berîkanê de eva hatiye pêşkêşkirin şilayê fast pay ya jî diyariyê parey ne di bi te hete ser accountê te fast pay. Te te fast pay nebitin tu neşî wan para wergirî. Û yê nezanî jî fast pay çi me behs kir bo berî hingê. Cizdankeke te di mobaylê de heye. Tu şî tişta online bikirî û her tiştekî tu dilê te bixwaze. Berî hîn çi min tiştekî dî jî bî kir. Xeleka borî me berîkana xwe kir li ser Instagramê min story îna nexwarê ka kî fayde bûn. Vêca bo vê xelekê jî vê hîn bêne Instagramê min û story de çi lavî vekin yan storyekê dîn me xwar dizanin ka kî fayde bûye. Vêca wextê tu comment key were ser Instagramê de bizanin ka tu fayde bûye yan ne. Em wîn û heta xelekeka dî bimînin bi xêr û silamet.